Ev dem war çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal ji xwe niha jî em li gundê Baba Mehmûdê ne. Yanî berî niha jî me geleke xelek li vê gundê hanê çêkiriye. Lê îro jî em ê jiyana dayikeke din bi hev re bibînin û temaşe jî bikin. Ka dayika me gelo çi ji me re dibêje, di nerîna xwe de çi bi me re parve dike, her wiha di jiyana xwe de çi kiriye, çi nekiriye em bi hev re lê guhdarî û temaşe bikin. Ji xwe guhdar û bînerên me niha jî ez hatim li kêleka dayika xwe rûniştim. Dayika me bi vê bedewbûna xwe bi vî cilê xwe xweşik vê guman wê geleke tiştên di jiyana xwe de bi me re parve bike. Ka em bi hev re dest pê kê navê nas bikin. Dema te xweş bûya dê. Saeta te xweş bê, rehmet dê û bavê te bê. Tu çawa yî, çi halê te ye? Wele elhamdulillah dinyayê wê biqede. Siheta te çawa ye? Bi Xwedê îdareyî baş e, werê bijî nimetê. Baş e elhamdulillah zarok sax bin, werê bijî nimetê. Ya dê kam navê te nas bikin, navê te çi yî, tu keça kê yî, tu ji kwî derê yî? Ez navê min Gulê yî, ez qîza Hemûdê min ji Kerbetilî me. Eh. Û me li vir lawê apê min bû. Nisîb çêbû me wî kir û hat. Belê. Wexta te hat vê dira emrê te çi qeyse bû? Bi Xwedê ez nizanim yanî ev van hevana ez nizanim nizanim hesab mesab ez nizanim pê. Nayê bîra te? Na nayê. Ez zanim heya cahil bûm bes nayê bîra min. Bû çend sal te li vî gundî ye? Gelek çêbûye wey. Teqrîben 50 sal çêbûye. Ne? Zêde. Wek teqrîben 60. Niha emrê te çi qey seyadê? Xwedê ez nizanim qey ana ka defter teskerî de ez jî nizanim. Xaltî kay min xwe rihê weş hesab û emra de rine. Yani xulqê min van hewa tune ye. Wallah ana dibê serê min hê ez van hewa nizanim. Yani li gor tê bîra te tu biçûk bû, tu mezin bû, baş bû, çawa? Xwedê ez cahil bûm, xwedê ez cahil bûm. Ez wek wan keçika Ebdulezîz bûm, wek ehvana bûm, wek ehvana bûm. Ez werrî bûm, cahil bûm. Yani wexta tu zewicî tu ne biçûk bû? Na na ez baş bûm, bîra dinyayê me dibir. Em qîz bûn wey. Belê. Yadê ewlad hat vî gundê hanê bi te çawa bi te xweş bû ne xweş bû yanî gundekî xerîb e nihe ne xweş bû çawa bû? Fitra ewlî yanî wek me re aciziya dike. Û jê pê wê ya şixulê deh ro 15 ro mehek me re ca dikeve ser ciyê we cewê hev bû me re dielîm. E. Karê wê çaxê pir bû. Me kar dikir yanî tu yeqîn bike ma nanê me dawa me de bû lê û em teb radiketin. Yanî ev kar tune bû lê yana kar jî kêm bûyî bi Xwedê em dikin nakim ranakevin. Ji ev karî dinya ye ma me re diber hevlî. Xwedê bînayê verî saetkê ez radikevim û ne zêde hew. Ez dikim nakim xewa min nayê. Çima? Nizanim hema me re didi ber hev. Cana sibê radime dibêm çûm Helebê û çûm Şamê. Zariyê min dibê tu li van gundan giş beleda ger elî wê malê wele. Yanî efkarê me re ne meşgûl yanî ha. Tu çûyî van dera? Na kî de yanî? Yanî Heleb û Şam vana. Helebê min çûm Şamê, ez çûm Tirkiye, çûm Mêrdîn. A a çûm Qezê. Baş geriyayî. Erê erê erê. Ez geriyam 22 roja li Tirkî mam. A ez geriyam wele têra xwe geriyam. Xweş bû ne xweş bû? Xwedê xweş bû. A. Yanî êk ziyara her yanî baş a wextêk maltî bi hîn zî xweştir e. A. Yani tu bikinek malê me re ne wek xelkî. Qîza birê min li wir bû, zargiya apê min li wir bû. Xweş bû. Û karê berê. Yadê gundê Kerbetilî bi te xweş bûya vê deka Baba Mehmûdê? Ê bi Xwedê yanî hîna wek dibê Şam şekir weten jê çêrî yanî hîn tu bikinek mîra me re li wir e. Erê wele. Îca me re emela xwe ji xwe dike. Kî te niha li vî gundî heye? Em kiştê hevdû ne. Erê. Zarya apê min in, ê xalê min in, ê bûkê min, eva bûka me dika min yanî ê hevdû ne. E e. Yanî belkî bi sê eşîr di gund de ne. E her ke hal. E. Edê wexta te û xalê me we hevdû kir, te wî nas dikir, te wî nas nedikir. Em bi nas dikir wey. Dihat. We hevdû dîtibû. Erê lo. Dihat karê mala bavê min dikir ji bo min yanî ha. Erê erê ji bo min hat karê min dikir. Erê wele. Ji me re pûş dikişand, ji me re gêre çêdikir, em jî pêr diçûn dihatin, pûş wê çaxê paleyî bûn. Me kar bi hevdû dikir. Ah, bes adî ev ne ne wî cêrî lê niha bû. Yanî kêfa xalê min ji te re dihat. Erê xalê te kêfa ji min re dihat. Berê di dianîbûn a siya ez bûm. Erê ji ez delalî bûm. Ez delalî bûm erê wele. Kêfa te ji xalê min re dihat? Erê wele layê apê min bû. Erê wele layê apê min bû. Yadê ne zehmet bû yanî di do hebûn te a siya bû. Ez hatim ne min wan nedît. Çûn rehmetî. Ha rehma Xwedê lê. Wan bir erê wele. Zarok ji wan çênebû. Niha çend zarokê te hene? Elhamdulillah heft lawik û çar keçik im. Xwedê wan ji te Danim di dimanê. Xwedê wan ji te Xwedê ji te razî be, rehmet dê û bavê te be. Giş li dora te ne li kû derê? Xwedê yek li Tirkiyê û yek jî li Kurdistanê yê û ê di val wê derin malê. A giş malê di dil beled û vayê dij li birin. Wa xanî yekî wa yekî wa yekî ya vayê. Giş li dora te. Giş li dora min. Niha wilo çi bêhna te bi wan fere dike? Erê wele bîna min li wan fere. Wa ê Tirkî li wir in mere ne mirtah. Erê wele. Mere nema mirinê ji hev dû dibîne. Na na înşallah êdî vegerin tê wan. De ma Xwedê. Ma Xwedê cem Xwedê ne tiştek e. Elhamdulillah. Ber eserî saxî bê û Xwedê gişt diqedîne. Ya dê ka hebkê ji mer qala xwe û jiyana xwe be te çi kar kirî te çi kar nekiriye karê berê. Karê berê. Xwedê em hatin av bîr di gund tune bû. Bîrek ewal ser riya Tilkermê bû. Me bi teneka av dikişa me her ev xaniyana me giş bi teneka herî dikir ha. Û me xanî seyandin û em me pûş dida hevdû me qantir û gêre û cencere em lê siyar dibûn. Me şalik dikir serê xwe me hildikişand ser limad me ka dikişand û me diseyand heywanê me hebûn. A ev karê malê bû. Çol mol hey tune bû. Karê malê bû. Ev xanî te lê kiriye? Yanî bi alî em bêjin we alî hevdû kirî welê. Em giş me alî hevdû fezh bû. Ana wê çaxê kê herî dikir em giş diçûn alî hevdû. Bes ana her kê li hal e. Kes nema der alî kesî. Nema wek berê wilo alîkariya hev dikin kesek. Na na wek berê na na wek berê nemayî. Her kê karê xwe dike. Çima wilo bûyî? Çima ew ew civakbûyîn yanî kêm bûyî? Nizanim wê çaxê ma me bi hev re kar dikir, herî bû yanî me kar gelek dikir lê sala ez hatim na a di salê Keçika min destê min bû wana me dayî çûyî mêr zewiciyê. Min û tiyê xwe rehmetiyê tiyê xwe 12000 kerpîç me ji vê golê birî. Û me gişt kes erbanê me em pêr dihatin me datanî min vedigeriyan. Yanî kar wê çaxê em ser hind û hêlê xwe bûn. Me di destê kerpîç li pişta xwe dikir me tanî ser xaniya me datanî. Îca ka ew çaxa. Te heywan xwedî kirine? Eh. Te çi xwedî kirî? Kulek min xwedî kirî, min çêlek xwedî kirine, mirîşka yanî tu bê çi? Ekîd a nika tiştê te yî em bêjin heger penêr bi mas bi kişik ji malê bû. Elhamdulillah. Kulekê me hebûn, çêlekê me hebûn. Penêrê xwe me malê çê dikir, me dew dikila. Wele heya saet heştî me dew dikila. Erê can kulekê me Rûnê erebî jê de. A ça ca ana min nizan rûnê erebî çi jî nema dikirî elî min rehetiya. Me dew dikila heya xwînê ava xwîda me da me ava germ nedayê me digot bera rûnê me hindik dernekeve bera işk bê. Ava qeşa me dayê. Erê wele wê çaxê xêr pir bû. Erê wele xêr pir bû. Wekî dinê te karê çi kiriya dê mesela te bexçe çêkirî ji xwe? Na me bexçe çênekiriye. Na bexçe stemaliya bexçe me nekirî na. Na tiştek û na na. Em wer hatin em li vir sekinî sokna me li vir bû. Eh bexçe mexçe me çênekiriye. Berî ha xutek em hatin bîstan me çêdikir li vê de ha. Bîstanê çolê me çêdikir. Cot qantir cot dikir. Dendikê me tasê de bû me hewa vedida me ca dendik dixistê me ax em şar bûn. Me dendik çêdikirin. Eh bîstan dirciya ecûr petêx cebeş pir bû berbero bû. Deh pazdeh kîs me dadigirtin dendik. Ev çekê te çekê kurdî ne ne? Erê ê kurmancan ye. Ez nikarim tu min bikuş saet kes bê fîstan nikarim ez fîstan nikarim. Ji ewil de çekana li min in. Ev te dayî serê xwe yanî her cihek û lewnekî didin serê xwe ne? Li cime ew ev lewnê şîrkî datînin. Erê giş werînin. Erê vana yanî xerîb in. Erê. Çekê te xweş kir. Sax bi Xwedê birê te bê, stara Xwedê li te bê. Yanî te çi mûnetê xwe yî zivistanî hazir kiriye? Anha. He anha. Bi Xwedê me ji xwe re mihemera çêkiriye û me mekdûs çêkiriye û me ji xwe re penêr çêkiriye û bi Xwedê me bilxur jî kelandî me nehêrayî, me şîre nebirîne. Ê malî ne. A îca heya te dî her tişt wexta xwe dî. Eh. Mireba wan te çêkirine? Me mireba jî çêkirî. Mireba çê? A tirî. Eh. A nana va emûnê em ser me re nare. Îyalên ji bistanê mal balû dixwin. Erê wele. Zivistan şev dirêj jî. Erê wele. Em dixwin em zarokê me hûr in çê dikin dixwin. Erê wele. Wekî din an ka hûn piştî niha belkî hinek tiştan te hîn hazir nekirî te çênekirî wekî din tê çêke. Hew me nema hew me mûna xwe giş danî hew. Te giştik hazir kir. Cahiz. Nema tiştek me nema me lazim hew. Ma bilxurê xwe bihêrim şiîrê xwe biqelînin bibirin hew. Erê wele. Lê inşallah bi xêr û xweşî hûn. Xwedê birakê te bihêlê rehme li dê û bavê te bê. Ev dinya ev lê. Yadê te tiştekî din ê ji me re bêje axaftinek te yê dawî silavekê te li hineka bike kerem bike. Zariyê xwe lawkê me li Tirkiyê Xwedê bi wan re bê û ê êkê kuriya ê Kurdistanê jî pênc salî zewicî zarokî tune ne. Erê wele em çav em jî dua ji wan re dikin. Dua ji xa ji qewla duayê xasê Xwedê em ji alemê re dikin em dûr zarokê xwe dikin. Em jî Xwedê bi we re bû. Xwedê bo me ta xwe re bim çav bikin. Xwedê bi Spasiya te dikin yadê saeta te xweş be. A te xweş tê rehme li dê û bavê te bê. Sax bê. Bînerên me me bi hev re li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Dayika me bi vî cilê xwe kurdî xweşik gelek axaftinên dewlemend û cewher ji me re anî ser ziman. Em jî spasiya we dikin ku ta vê kêliya hanê li we li me temaşe kir. Hûn her şad û bextewar bin.